Li gelek navendê dinyayê, li gelek bajarê xuyanî naskirî slogana Jin Jiyan Azadî bû mînak li dinyê tevayî. Ew jî hemlek jin jinê Kurd, jinê Rojava pê re bûbûn ji bo piştgirtina jinê û mafê wê li hemû dinyayê. Jin tev ew ji xwe wek slogan girtin û ew jî hemle berdewam bû, berfire bû û bela bû. Ji ber wê jî me dît tesîra vê li civaka navnetewî bû. Yanî civak pir teatuf bû bi jinê re, pir tekoşîn, asta tekoşînê hat bilindkirin, gelek yekîtî berfire bûn, gelek tehalufat ê jinê ser asta navnetewî yanî berfire bûn û tiştê hebû jî muşareka jina Kurd tê de bi rengekî resmî dihat naskirin û yanî wek fexrekê bû ji bo jinê dinyayê ku gi jina Kurd karîbû bi vî rengî ber xwe bida û bibe mînak ji bo parastina civakê. Yanî ew fikrikî nû bû ji bo pêşketina jinê. Wek min got berî niha jî jin gelek ciya di rola xwe didît lê ema hedef cuda bû. Ema taybet ji bo pêşketina jinê û parastina mafê jinê bi hemû awaya heta bi awayê leşkerî yanî ev tiştekî bû mînak di dinyayê teva de.